rizgarbûna Mûsa û qewmê wî aleyhîsselam ji dest dar û destekê Fîrewnî û ji Fîrewnê zalimê taxî ew roja het kevîte roja ji dehê Muherremê roja dehê Muherremê ku dibêjinê Aşûra ku dikevîte duşembiya bihêtin ku di vê roja heda ev rîdane heya rîday ku Rebbil Alemînî Mûsa aleyhîsselam yê rizgar kirî ji destê Fîrewnî û Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem wekî îttîbaek bû Mûsayê aleyhîsselam wextê Mûsa rizgar bûy şukra Rebbil Alemînî kir bi îbadetî û bi rojî girtinê. Îna Pêxemberî got sallallahu aleyhî wesellem em heq eheqtirîn ji van kesêt ku ciyêt hingî rojî dikir ji ber vê roja he ku Rebbil Alemînî Mûsayê rizgar kirî gotê em efdaltir û eheqtirîn vane ji Mûsayî Mûsa pitir nêzîkî me ye ji ciya Çunkî ew ser rêbaza Mûsayê aleyhîsselam nemane belkî em yê ser rêbaza pêxembera çîn û pêxember qudwêt me ne. Em eheqtirîn ku em jî şukra Rebbil Alemînî bikeyn ku wê rojê îmandar ser êxistî. Her îmandarekê her qewmekî bîtin, qewmê di berê bi serkev bîtin serkeftina me ev dike îmandarê di vê gavê ye jî. Hemî îmandar êk dest û êk dil in. Her cihekê ku îmandar lê serkevin, keyfa îmandar û bisilmana vê dibihêtin. Û em jî şukra Rebbil Alemînî bikeyn, girtina vê rojiya he ku Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem em yê tan day. Ku Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem ev ê roja he yê bi rojî bû. Ku dibîte roja duşembiyê, roja aşûrayê dehê Muherremê. Û herwesa gote Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem ev e rojeke, Tuazzimuhu l-yehud Gotê ev e rojeke cî vê rojê mezin dikin ey pêxemberê Xwedê ça em jî muwafeqa we bikeyn. Çimkî dizanî pêxember sallallahu aleyhi we sellem gelek pê nexweş e mirov wekî xeyrî bisilmana biketin ji kafira. Gotî pa ça em jî wekî wan rojê bikin ey pêxemberê Xwedê. Pêxemberî got sallallahu aleyhi we sellem sala bihêt eger ma me sax gotê dê li esûmenne tasi'e gotê dê roja nehê jî girim. Boçî da wekî ciya nebîtin bes roja aşûrayê bigirtin gotê ez dê du roja girim da muxalifa xeyrî bisilmana biketin ji ciya. Ev jî sunneta Pêxemberiyê sallallahu aleyhi we sellem ebeden hez nedikin muwafeqa kafira biketin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi we sellem Siyamu yewmi Aşûraa innî ehtesibu alallahi en yukeffira en yukeffira senete letî qablehu ku gotî ez wisa hesab dikem ku Rebbil Alemîn dê gunehê sala berî hingî xefrînîtin. Xêra vê rojê rojê Aşûra hinde ya mezin e dê Rebbil Alemîn gunehê salekê xefrînîtin eger însan tûşî kebaîra nebibîtin. Gunehê mezin însanî nekiribin bes gunehê biçîk bin Rebbil Alemîn yê sala borî di hemiya xefrînîtin û bi gunehêt mezin jî însan tewbeka nesuh ketin û peşîman bîtin, ew gunehêt mezin jî namînin.